Mesela erdê qenc û neqenc. Û gava elaleteke mezin ji xelkê ji her bajarî li ba Îsa civiya, wî meselek ji wa re got, Cotkar derket da ku herê tovê xwe biçinê. Çaxê wî tovê xwe direşand, hinek ket tenîşta rê xelkê pêlê kir û teyrên ezmanan ew xwarin. Û hinek jê ket ser erdê kevirî û şîn bû, lê zû hişk bû, ji ber ku ew bê rawa bû. Hinek ket nava stiriyan, stirî jî pêre şîn bûn û ew fetisandin. Hin jî ket ser erdekî qenc, şîn bû û berê wî setovî bû. Piştî van gotinan Îsa bi dengekî bilind got, Ew ê ku guhên wî ji bo bihîstinê hene bila bibihîzê. Pirtûka pîroz, Încîl, silav û rêz xwişk û birayên hêja.